Esselamun Aleykum ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Gelê guhdarê hêja, ez dixwazim îro di vê bernama hinê de ji we re behsa Melayê Cezerî meşhûrî şair bikim ku ji xelkê Cizîrê ye û navê wî Mela Ehmed e. Jê re dibêjin dibê Mela Ehmedê kurê Muhemmedê Botî El Cezîrî ku bi lafzê erebî em dê Ehmed bin Muhammed El Botî El Cezerî ku bi teqwîma hicrî di sala 975 de ji ciya xwe re bû yekî bi teqwîma mîladî Ev wek tê hesêbê ku sala 1567 ya 68 û li Cizîrê bûye û piştî 75 sala li Cizîrê jî wefat kiriye rehma Xwedê lê bê ku wefata wî jî sala 1050 bi teqwîma hicrî tê hesabkirin û bi teqwîma mîladî sala 1640 û 41 tê hesêbê. Melayê Cezerî tehsîla xwe ya ewilî mutleq li Cizîrê kiriye, piştre li Diyarbekir û Hekkarî û Kurdistana Iraqê niha li wir bajarek heye dibê Îmadiyê hinekî li wir kiriye. Li Cizîrê wî di wî çaxî de Medresa Mîr Ebdal hebû û medresa Sor hebû ku bi tirkî dibê Qizil Medrese û li Muksê jî nêzî bajarê Wanê Muksê jî li medresa Mîr Hesen Welî û li Îmadiyê li medresa Qubbehan hem tedrîsa ya ilmî kiriye û hem ya tesewufî kiriye. Ku em zanin heta emrê wî gihaye dor seh salî evê tedrîsata wî dewam kiriye. Û em zanin ku li cem Molla Tahayê Diyarbekirî hinkî tedrîsat kiriye û li cem wî îcaza xwe standiye. Cem Molla Tahayê Diyarbekirî îcazeta xwe standiye. Gelo ka kengî bûye sofî? Pirî ser vêya malûmatê me nînin, lê belê di çaxê wî de şêxekî Neqşibendiya î meşhûr ku jê re digotin Mala Şêx Şêx Mehmûd Urmewî ku wefata wî di sala teqwîma hicrî 1048 de ye berî mala bi du sal e û teqwîma mîladî bi 1638 e. Şêx Mehmûd Urmewî esasen wek bav û kalê mala Şêx Seîd tê hesêbê. Eslê xwe ji xelkê dora Hekkarî wa dere ye û piştre hatiye dora Diyarbekir û terîqa Neqşîbendî evî însanê hinêyî pak û temîz û rehma Xwedê lê bê wî aniye dora Diyarbekir. Em texmîn dikin ku Melayê Cezerî jî li cem Şêx Mehmûd Urmewî Şêxê Neqşebendiya îcazeta xwe yî tesewufê standiye û wê eşqa tesewufê lê xistiye. Gelê guhdara Melayê Cezerî bi kitêba xwe ye ku jê re tê gotin dibê Dîwana Melê pê meşhûr e ku kitêbeke şe'ra ye ku ji roja nivîsandiye heta weke roja îro tevê alimê Kurda vê kitêba heyî şe'ra di zimanê Kurdî de heyî kitêba pêş te qebûl dikin û jê şe'ra dixwênin û ji milet re wextê we'za dikin hinek ferda, hinek beyta jê tênin ji bo ku hem keyfa milet were û hem milet ji xwe re lê guhdarî bike jê dersa bistêne. Ev kitêba wî yê hinê ku me got Dîwana Melê jê re tê gotin di nav edebiyata Îslamê tevî de weke edebiyata Ecema û ya Ereba û ya Tirka û di nav edebiyata dinyayê tevî weke edebiyata Rûs û Fransız û Îngilîz. Nav ya dinyayê tevî de jî kitêbek ji heyî a pêş tê hesêbê. Şe'rê wî di tarîxa dinya dinyayê de ya edebiyatê de en şe'rin ji yê pêş heyî muhîm tên hesêbê. Melayê Cezirî di vê kitêba hinê de carna xwe weke mela daye nîşandin û carna jî ji xwe re gotiye nîşanî rehma Xwedê lê bê. Îca gerek li ser halê melê em bifikirin kî ku me got Melayê Cezerî esasen di hafiza me teva de hinek ferdê wî hene, hinek behskirinê wî hene ku em zanin yek jê alim e, ê duwê mutesewwuf e û ê siyê di tesewwufa xwe de ehlî eşq e, hubba Xwedê lê daye, bi kurmancî wek ku em bêjin hubba Resûl lê daye, adeta di vê hubba hinê de, vê hubba Xuda de û di vê hubba Resûl de hişê xwe adeta winda kiriye. Em kurmancî wilo dibêjin yanî gelekî tê de Tê de kûr çûye. Çawa însanekî ser tiştekî dîn dibe adeta, mila jî wilqasî di hubba Xwedê de û di hubba Resûlê wî de em karin bêjin ku bê xwe winda kiriye. Mala însanekî ehlî Xuda bû, însanekî ehlî xêr bû, wî qîmet nedida dinyayê. Ku dibêjê wek di şe'ra xwe de dibêjê kî minnet ji Xwedayê ku bi ebdê xwe yî melayî îksîra xwe yî eşqê ne dînar û dirhem direm da dibêjê. Şukir ji Xweda re dibêjê mela şukir ji Xweda re ku wî ev minneta hinê li vî ebdê xwe yî mela kir. Ev danîna hey da da ebdê xwe yî mela. Ne dînar danê, ne dirhem danê, ku wek em biqulbînin bê ne zêr û zîv danê, lê belê çi da malê? Eşqa xwe da malê. Şukir ji Xuda re dibê kî dirhemê min nînin, zêr û zîvê min nînin, lê belê eşqa Xuda, hubba Xuda di qelbê min de ye. Şüphesiz kî ew aşiqek ji aşiqê Xuda bû û yê duwê jî aşiqek Ji eşqa ji aşiqê Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bû. Belê. Û ehlê tewhîdê bû. Jê re dibêjin dibê ew yek ji ehlê wehdetî vücûd e lê belê li gorî wî wextê xwe em vêya halo fêm dikin em bê ehlê tewhîdê bû. Esasen esasen wî îslam baş fêm kiribû û li ser riya terîqê ev riya hinê ev riya hinê ketibû qelbê wî de û hatibû ser zimanê wî de. Îca gerek e em bifikirin ser halê malê û ser meznîtayiya wî û ser ku di edebiyata kurdî û zimanê kurdî pêş de biriye. Û ser halê Kurda û tarîxa Îslamê de. Gelî bira heçîka Kurd bûn, qewmek ji Kurd in, qewmek ji qewmê ewilî Îslamê ne. Piştî Ereba qewmê ewilî ku tevde ketine dînê Îslamê em zanin ku Kurd in. Ew ecem di wextekî de bi hev re Musulman bûne, lê belê ecem daha peyder pey Musulman bûne, Kurd tevî Musulman bûne. Û wextê Kurd Musulman bûne xwe teslîmî Îslamê kirine. Gelo berî Îslamê halê wa çi bû? Berî Îslamê halê Kurda wellahî we bîllahî we tillahî gelekî xirab bû, Kurd perîşan bûn, qewmek ji qewmê çiya bû navê wa tarîxa de nebû, gelekî kêm behsa wa hatiye kirin. Heçî bajarê wa destê Ermeniya de bûn û Ermenî girêdayî bi dewleta Romê ve bûn. Tişkî wa nebû, ji xwe re şivantî dikirin çiya, carna eşqiyatî dikirin, carna rê rê dibirîn. Lê belê, lê belê ti asar û kitêbê wa tune bûn. Îca Îslam dînê îhyayê ye. Mileta hey dike. Mileta hey dike. Çawa erda mirî wextê miho av dide ew erdê de şînkayî çêdibe, Îslam jî dînê îhyayê ye, qewmekî ku hatibe ber bi mirinê, em karin bêjin hatiye ber bi sekerata, wextê ku Îslam bi ser de tê. Weke li ser axa hişk aveke paqij û temîz were û di wê axa hinê de gul û bexçe çêbibin, Îslam jî di qewma de vê wê îhyayê çêdike, wê gul û bexçê manewî çêdike. Ku Kurd bûne misliman, bûne xwediyê ilm, bûne xwediyê kitêb bi wesîla Quranê, Bûne xwediyê zanebûnê bi wesîla hedîsê Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem û dinya nas kirin û mizgeft ava kirin û ji xwe re cihê zikr û îbadet çêkirin û bûne qewmekî medenî û pêş de çûn û bûne mezin in ji mezinê heyî mezinî dinyayê ku em gelek cara behs dikin weke dewra rehmetiyê Selaheddînê Eyyûbî ku ji nava Îranê û heta îro bal bi xerbê Lîbya û ji nêzî dora Erzurumê heta Yemenê Mekke û Medîne jî bi Selaheddînê Eyûbî ve girêdayî bûn. Îce çawa Selaheddînê Eyûbî di siyaseta nav siyaseta Îslamê weke şahê Kurda ye, weke padîşahê Kurda ye ku şipeskî şah û padîşahê ummeta Îslamê bû lê eslê xwe Kurd bû. Mala Ehmedê Cezerî jî di edebiyata îslamiyê ya kurdî de şah û padîşah e. Ku em karin bêjin di tesewufê de jî Şêx Xalidê Zulcenaheyn e. Ev her sê gelekî di tarîxa îslamê de gelek muhîm in. Sê padîşahê mezin in. Padîşahê siyasî Selaheddînê Eyûbî ye rehma Xwedê lê bê. Padîşahê yê edebiyatê yê şi'ra û gotina Ew Mela Ehmedê Cezerî ye û padîşahê tesewufê ew jî Şêx Xalidê Zulcenaheyn e, Xwedayê Teala ji teva razî be. Me got Kurd qewmekî perîşan û bi xêr û bereketa Îslamê ji wa Selaheddîn derketin û ji wa Mela Ehmedê Cezerî derketin. Selaheddîn ew ew siyaseta xwe da qebûlkirin dinyayê. Û Mela Ehmedê Cezerî şe'r û zanebûna xwe bi dinyayê da qebûlkirin û Şêx Xalid ew şêxîtiya xwe, murşîdiya xwe bi dinyayê da qebûlkirin. Teva jî ev meqamê hinê gelekî alî bi çi ket destê girtin, bi çi ket destê wan, gelo çima îro em behsa Selahedîn dikin lê belê berî Îslamê ti padîşahê Kurda kes tune? Gelo ka çima em behsa Mela Ehmedê Cezerî dikin lê berî Îslamê ti padîşahê edebiyata Kurdî tune? Ebed tune. Gelo çima em behsa Şêx Xalid Zulcenaheyn dikin ku berî Îslamê ti Kurda wekî wî li ser dinyayê tesîr nekiriye? Çunku ew ehlê Îslamê bûn. Wa xwe bi Xwedê girt û bi Resûlê wî girtin, bûne hevalê Quranê û bûne hevalê sunneta Resûlullah, li ser sunneta Resûlullah çûn, kî xwe bi Îslamê bigire, Xwedayê Teala meqamê we alî dike. Ew yek, Mela Ehmedê Cizîrî, yek ji wa însanê Cizîrê bû. Ega çawa bajarê Cizîrê Bajarê Îslamê, Îslamê Cizîr ava kiriye. Berî Cizîrê li dora Şirnex Wadira mutlaq cih hebûn. Bajarê kevin hebûn lê bajarê Cizîrê tune bû. Îslamê ava kir û li navî bajarê hinê de Mela Ehmedê Cezerî ku heta îro em behsa wî dikin bû nav û deng. Me got aşiqê Xuda bû, aşiqê Resûl bû. Xwedê Teala meqamê wî Bilind kir bi xêr û bereketa Quran û sunneta Resulullah. Di vir de gelek îbret hene. Di vir de gelek îbret hene, di vir de gelek gelek îbret hene. Ku tarîxa Îslamê tarîxa şerefa insana ye. İnsan bi Îslamê şeref dibin. İslam insan bi Îslamê bilind dibin. Mela Ehmed jî di nav Îslamê de bilind bûye û ev kitêbê xwe yî heyî Hey mubarek nivîsandine, ev şe'rê xwe yê hey mubarek nivîsandine ku heta weke îro em behsa va kitêbê wî dikin û behsa wê zanebûna wî dikin. Ku gelo ew çi ji insana dixwaze? Mela Ehmed dibê di riya Xwedê de bin. Başka dibê di riya Resulullah de bin sallallahu aleyhi ve sellem ser sunneta wî bin. Û dibê ji dawa xwe re fedayî bin. Tê de daîma germ bin, bi eşq bin, bi keyf bin. Ne kêm bin, ne zeîf bin, serê xwe netewênin û fedakar bin. Çawa çawa Ferhad ji bo Şîrîn çiya qul kirin, win jî di dawa Îslamê de çiya derketine pêşiya we, wa çiya qul kin, lê belê ti carî ji dawa Îslamê nevegerin. Dibê Wilqasî Wilqasî Mela Ehmed tê de dawa xwe de germ bûbû ku sê ser navê wî menqîbe hatine gotin. Li gorî va menqîbek jî ê hinê dibê Mela Ehmed wextê şe'r dixwendin hingî laşê wî germ dibû, kevirê pişta xwe dayê de piştî ku ew ji wir dirabû Pîreke cîranê wî dihat, nanê xwe bi wî kevirî ve dida, nanê xwe pê çê dikir, hevîrê xwe pê dikir nan bi ji wê germ û eşqa Mela Ehmed. Çi beskî di vê ya de hinek gotina zêde heye. Em ji wê em ji wê ya emîn in, em ji wê ya emîn gotina zêde heye. Lê belê ev ya îşaret e bê çi qasî wê germbûn, wê germbûna Mela Ehmed, wê fedayîtî, ew germbûna ku ji fedayîtiya wî dihat, Çawa tesîr li ser insana kiriye. Îca rehma Xwedê li mala Ehmed be înşallah û em hêvî dikin ji Xwedayê Teala ku heta roja qiyametê li ser vî şaîrê em ji vî şaîrê heyî mezin, vî şairê heyî gelekî mezin em jê îstîfade kin, ummeta Îslamê jê îstîfade kin, xortê me wî bixwênin û ew fikra wî yê paqij û temîz bikeve zêhnê wa de û ew jî weke wî li ser riya Xwedê bin, li ser riya Resûlê wî bin û di riya Îslamê de weke wî got çiya derkevin pêşiya wa, wa çiya bê çawa Ferhad ji bo Şîrînê qul kirin, ew jî ji bo Îslamê wa çiya qul kin, Ti, ti mani'a di riya Xwedê de nas nekin û heta hetayê li ser riya Xwedê û Resûlê wî bin. Îca her li ku û bi çi karî ve, karê helal ve meşgûl bin, Xwedayê Teala ji we razî be înşallah, karê we bi xêr û bereket be. Esselamun aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.